Em ê vê mijarê bi mêvanê xwe rengîn ergül re biaxivin û binirxînin. Rengînden baş ez dixwazim di serî da vê pirs bikim. Her kes dibêje ev wek gava yekemîn giringî û divê zûtirîn dem bi cih were anîn. Wek parêzerekî tu qanûna çarçoveyî çawa divîne û dibe diwarê yasayî de qanûnî da ji vir ha gavên giring ê berê were avêtin çi ne? Spas dikim. Belê ez ji tevlîvan şîroveya dibin ku ji bo ku gavekî yekem bi hesbîniya jî wek destpêka qonaxekî hesab bikin gavekî erenî ye ev zagon. Gavekî erenî dîrokî ye lê kêmasiyê wî jî zêde ne. Yanî ji alî nêzîkatiya vê zagonê li ser nêzîkatiyeka ewlekarî hatiye avakirin. Ne nêzîkatiyeka mahfê mirovan hatiye avakirin. Divê zagonê de yanî pirsgirêk û çareserkirin li ser çekdanînê hatiye sînordarkirin. Lê pirsgirêkeka dîrokî ye çareserî jî bi mafên destûrî kare were çareserkirin. Mafên kurdayê destûrî, mafên zimanê zikmakî, zimanê dayîkî, mafên çandî heta were naskirin ev pirsgirêk nayê çareserkirin. û dîsa mijareka giring ew bû ku pêşiya vê pêvajiyê jî em hukuknas ev mijar rojeva me de bû mafê hêviyê jî divê zagonê de tune û wek îstisna hatiye hesibandin. Di vir de jî kêmasiyek e lê ku em ji bo vê zagonê ku em bêjin Ez dixwazim di vir da vê pirs bikim çima mafê hêviyê giringê û çawa divê pêk were yani bi qanûna an jî bi rêbazên çawa divê ev mafê hêviyê bi cih were anîn. ji xwe mafê hêviyê biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupa heye. Sala 2004 biryara ji bo Birêza Calat. Piştî wî jî sê dozê din jî dadgeha mafê mirovan ya Avrupa biryara xwe dubare kir. Dîsa Tirkiye mehkûm kir. Yani dûr de ji xwe mafê hêviyê zelal hatiye destnîşankirin. Ji 2014 me pêwîst e ku bibore 2004 a ji bo biryara din bû 2014 me biryara mafê hêviyê heye û ji 2014 me jî em li benda dewleta Tirkiye ne ku zagonê xwe bigihîne. Yani erê mafê hêviyê yani li dijî beta giran ev biryar hatiye standin, ev maf hatiye destnîşankirin ve beta giran jî xwe ji bo Birêz Abdullah Öcalan ketiye meriyetê li zagonê Tirkiye de jî de facto jî û bi zagona de jî pêşiya biryara Birêz Abdullah Öcalan ji xwe beta giran ned meriyetê de bû. Piştî cezaya Birêz Abdullah Öcalan piştî cezaya wî darvekirinê beta giran kete meriyetê. Ji wê ji 2014 heta îro jî 1000 kesa vê cezayê standiye. Yani nêzî li gorî komîteya li dijî îşkenceye ya Netewî Yekbûyî 4000 kesî zêdetir kes hene ku me beta giran standine û ew cezaya wan qetî ye dawî bîye. Vêga ev mafê hêviyê ne tenê bi girêdayê Birêz Abdullah Öcalan vê ye. Erê yani niyeta dewleta Tirk gava ev ceza kete meriyetê niyeta wan ew bû ku rêya azadiya Birêz Abdullah Öcalan were girtin lê vêga îro em lê dirênin ku wan 4000 kes dibin vê zagonê de dibin vê cezayê de ceza standine ev krîzeka mafê mirovan e ne tenê girêdaya pêvajiyê jî. Yani ku dewleta Tirk alîgirê peymana Avrupayê ji bela ku alîgirê vê peymanê dewleta Tirk mecbûr e biryarê dadgeha mafê mirovan ya Avrupa jî pêk bîne. Ji bela wî jî ev mijar giring e ji bo 4000 kesî jî û ji bo Birêz Abdullah Öcalan jî ji bo vê pêvajiyê çima giring e Birêz Abdullah Öcalan wek serokê vê yani serokê gelê Kurd û serokê PKK vê pêvajiyê dimeşîne ji bo şert û mercî wî li gorî mafê mirovan were eyarkirin şert û mercî ji bo xebatê jî û ji bo pêvajiyê jî vêga giring e ku şert û mercî were guhartin û bingeha va şert û merca jî li ser mafê hêviyê dikare were avakirin were afirandin.
Divê çarçoveyê de divê çi kîjan kanûn were guhertin yan jî kanûnên bi çi rengî gi derkevin mafê hêviyê bi cih were û ev 12 sale te got 2004 vir de bu 12 salên benda gavavîtina Tirkiyeyê û kîjan gava divê bavêjin dewleta Tirkiye an jî hikûmeta Tirkiye. Vega xwe yani ev zagona ku em li ser nîqaş dikin gaveka yekem kom were hesibandin yani pêwîst e ku xwe zagonê din jî werin guhartin ne tenê zagonê îstîsna zagonê taybet derkevin yani zagona Türkiye infazê cezayê zagona li dijî anti terör yani li dijî terör terörle mücadele kanunu ev zagon pirskirekî yani şxwe pirskrek zagona li dijî zagona anti terör e pirskreka herî mezin zagona anti terör e heta ev zagona anti terör meriyetê de be şxwe çi zagon jî were guhartin çi zagonê nû jî derkevin pirskrek naye çareserkirin pêwîst e ku ev zagona li dijî terör ya ji holê rabe ji meriyetê derkeve ya jî bi sedî sed were guhartin û dîsa zagona înfazê û zagona cezayê were guhartin. Hêncî zagona cezayê û înfazê û ête binavkirin ji bo statûya Öcalan hewceyê kanûnên taybet derkevin an ev zagonên ku te behs kir bên guhertin an jî ji holê rakirin tenê têrê dike. Ji bo Öcalan rola xwe ya dîrokî di pêvajoyê da bilîzî û şert û mercên wî fîzîkî jî bêguhertin. Vega dewleta Tirk nêzîkatiya wan yekê ku dibe em ji bo kesekê nikarin zagorê taybet derxin. Lê me qet zagonekî taybet daxwaziya zagonekî taybet nekiriye. Xwe ev zagona cezayê de û zagona înfazê de hinek kesê ku dibin zagona anti terör de cezaya müebbeta giran standine tahliya wan azadîbûnan hatiye qedexekirin. Ev yani ev qedexekirina kategorîk gera ji zagonê rakeve. Nêzîkatiya taybet nêzîkatiya dewleta Tirkiye. Nêzîkatiyeka me taybet tune. Em mafê mirovan ji bo herkesî daxwazî dikin û em mafê hêviyê jî wek mafê li dijî qedexekirina îşkenceyê em ji bo zagonê Tirkiyeyê daxwazî dikin. Ji bo gava mafê hêviyê zagon li gorî mafê hêviyê werin guhartin rewşa Birêz Abdullah Öcalan jî otomatîk were guhartin. Ne hewceyek û zagoneka taybet ji bo Birêz Abdullah Öcalan yan jî ji bo kesê din derkeve. Di vir de pirsekî din jî dixwazim işte pirs bikim ev kanûna çarçoveyî ya anha heyî û di meclisê de hat qebûlkirin lê hîn neketiye meriyetê. Bandorekî çawa ew ê ser penaberên siyasî êl Almanya di serî de û li Ewropayê bike kesê li vir dijîn û ji ber ceza doza lêpirsîna hatibin vir ana dikarin yekser vegerin an jî divê li benda pêvajoyê bimînin heta pêvajo kanûn dikeve meriyetê rewşa wan çawayê ji ber gelekî pirs tên kirin di vî warî de wek parêzer tu çawa dinirxîne. Anha rewş nahatiye guhartin. Yani demek nezdê jî me dît hinek penaber ya ji koçberê ku Avrupa dijîn vegeriyan Tirkiyeyê hatin girtin. Hineka dewleta wan deport kirbû hinek bi dildarî derbasî Tirkiye bûbûn hatin binçavkirin hinek jî hatin girtin. Yani rewşa heyî nahatiye guhartin. Lê ku ev zagon bikeve meriyetê û yani pirsgirêkeka din jî ew e ku ji xwe ji bo tespît û teyît mekanîzmaya tespît û teyît konseya ewlekariya netewî ye lijneya ewlekariya netewî ye yani MGK gera pêşî teyît bike ku çek hatine danîn heta MGK vê tespît û teyît neke ji xwe yani de facto ev zagon naymeşandin piştî vê biryarê belê derfet heye ku kesên koçber û penaberên li Avrupa vegerin Tirkiyeyê û nav 6 meha de yani piştî tespît û teyîda MGK nav 6 meha de dikarin serlêdan bikin û vegerin welat. Lê vêga di rewşa heyî de tiştek nehatiye guhartin. Pirsa dawî te got tespît û teyîdkirin ji hêla MGK ve bi cih were dûra kanûnê têkeve meriyetê
ev jî tê nîqaş kirin, gelo ev tenê têrê dike ku pêvajo bi awayekî serkeftî bi dawî bibe yan dibên sazî û netewî an jî navnetewî hebin, dezgeh hebin, bikaribin pêvajoyê bişopînin an ev mekanîzma heyî ji aliyê hêrva mege kêva were teyîd û tespît kirin gelo têrê bike an divê kîjan gav bên avêtin di vî warî da li gorî te. Yani em wek hukuknas ve rehne dikin, em nezîkatê dewlekarî ye, yani ku tespît û teyîd tenê destê MGK de were meşandin, ji xwe wek me serî de got, yani ev zagon pirsgirêkê jî çareseriyê jî li ser çekdanînê şîrove dike, wisa nêzik dibe. Em yani lê dîsa jî derfet vê zagonê de jî heye, de facto jî derfet hene. Yani zagonê de behsa yani zagonê de komîte heye, lijne heye. Li bin vê lijneyê jî komîteyê binî, yani sab komîte jî dikarin werin avakirin. Ji xwe bendewariya me ew e ku Birêz Abdullah Öcalan jî divan lijneya de be. Ku lijneyê wisa kurulê komîteyê wisa werin avakirin, ev nêzîkatiyeka erenî be, em bendewariya me jî wisa ye. O dîsa komisyona meclisê jî zagonê de hatiye yani haketiye, yani zagonê de komisyoneka meclisê jî heye, ew zêde nehatiye sînordar kirin. Komisyona meclisê jî dikare saziyê sivîl, saziyê mahfê mirovan, sendîkaya divan komisyonê de cî bigire, yani rêya vê veke. Bendewariya me jî wek saziyên sivîlê mahfê mirovan, bendewariya me jî wisa ye. Yan van yani sab komîte de komîteyê binî de em saziyên navnetewî jî û saziyên mahfê mirovan jî cî bigirin, yan ji komisyona meclisê de sazî cî bigirin. Di vir de jî em benda siyasetmedaran e, benda zagonê ne. Parêzer Rengîn Ergül, gelek spas ji bo tevlîbûna we dem baş. Spas dikim dem baş verir.